Di mijareke din de Şaredariya Gel a Girkê Legê bi armanca başkirina binesaziya bajêr dest bi projeya nûjenkirina riyên peya yên li bajêr kiriye. Li gorî şaredariyê ev proje wê bi alîkariya kampanyekê bê kirin û heya 45 rojan wê berdewam bike. Ev proje li naverasta bajêr e û ji bo çeksazkirina riyên peyan yên ku zirar dîtine hatiye destpêkirin. Şaredariyê piştrast kir ku ev xebat li gorî daxwazên şêneyan hat destpêkirin û beşek ji rêze projeyên xizmetguzariyê yên ku di vê salê de dane destpêkirin û di heyama an jî ev xebat wê qonax bi qonax berdewam bike. Karên esasî yên şaredariyê him di milê paqijiyê de him di milê xweşikbûna bajêr de. Projeyekî xweşikkirina bajêr me dest pê kiriye ji bo guhartina munasif him tamîrkirin him xweşikbûna vî munasifî. Tiştê ku tê de bibin kevirê wê têne guhartin him milê hesin de dûzena wê çêdibe û him kehrebe jî tê lê siwarkirin. Di milê xweşikbûnê de munasif ev e. Niha ji bo demê pê jî deha projeyê me hene. Proje em bêjin di milê paqijiyê de 200 hawî me wê 2026 de wê hazir bibin. Giştî bajêr tê velakirin. Yek ji proje esasî proje paqijkirin yanî şaredarî û milet gazindê herî mezin di milê paqijiyê de gazin dikin. Yek ji me esas girtiyan di milê paqijiyê de em hewldanê xwe giştî bidin ser esas bigirin milê paqijiyê de. Di wê de şirketek dikeve dewrê de meselê paqijiyê dike ser milê xwe.